Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rebbê alemê Qanûn û nîzam û anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandiye, em gihane sûretê Er-Rehman. Ka Rebbê alemê çi emr û fermane li me dike, çi ji me re dibêje em guh lê bikin. Bîsmîllahirrahmanirrahîm. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. 99 navê Allah Teala hene. Yek ji wan not û neha Er-Rehman, yek jê jî Er-Rehîm. Mana wê çi ye Er-Rehman? Yanî li vê dinyayê Allah Teala rehma xwe, yanî nîmetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Çi misliman bê, çi kafir bê, çi însan bin, çi heywan bin, çi cin bin, çi şeytan bin, çi melaîket bin, Allah Teala ferq û cudatiyê nayê nava wan de hemû jî nîmetê xwe, qenciyê xwe li wan dike. Yanî li vê dinyayê Allah Rehman e. Lê belê Er-Rehîm ew ê ku li axiretê, roja qiyametê, li axiretê rehma xwe li bawermenda, li ehlê îmanê, li mislimana dike û rehma xwe li kafira nake, xezeba xwe li kafira dike, kafira dike cehennemê de. Er-Rehman, Rehman, Serê sûret bi navê Allah ê Rehman dest pê dike. Er-Rehman yanî wî Allahê ku Rehman e, Ellemel-Quran Quran elimandiye. Yanî ê ku Allah bixwaze wa dielimîne Quranê. Mesela vê de Allahê Rehman nîmeta xwe ya ewil çi têne bîra me dibê min we elimandiye Quranê. Ha nîmeta min a mezin ev e ku min Quran ji we re şiyandiye min û elimandiye Quranê. Ellemel Quran. Û wî Rehmanî xeleqel însan. Însan hemû xuliqandine çêkirine ji tunebûnê. Ellemehul beyan. Wî Allahî em elimandine xeberdanê. Li vê dirê Allah Teala Rehman got ê got rehmê dike yanî nîmet û qenciyê wî hene. Qenciya wî ya ewil behsa çi kir? Got min Quran elimandiye. Min û elimandiye Quranê. Naxwe nîmeta mezin ev a em Quranê yanî kîtaba Rebbê xwe zanibin bielimin. Ne heme xwendinê tenê em mana wê zanibin. Xwendina wê jî zaniba û mana wê jî zaniba. Yanî nîmeta mezin ew a ku tu kîtaba Rebbê xwe tu jê fêm bikî, tu mana wê zanibî. Meze niha fabrîka çi cîhaz û mekîneyeke ku derdixê piyasê, di pakêta wê de defterkek, kîtabkeke piçûk heye dibê qilanma qilawuzî. Tu kêja mekîne û cîhazê elektronîk tu bikirê, gava te pakêt vekir di nava pakêta wê de qilawuzek heye, kîtabek heye, defterek heye. Ji bo ku wê mekînê, wê cîhazê, wê elektronîk cîhazê şixulandina wê û eyar û meyarê wê ji me re bêje. Ev ê kal û pîr nizanin bixwênin wê kîtabê. Lê kurekî wa yê nihdeh salî heye, ew zanê bixwênê, dikine destê wî de bê ka hele lê mêzêna, bê ma eyarê vê mekînê çilo, namê wê mekînê çilo şixulên, ev dûma çi ye, ev dûme bi kêrî çi tê, ev eyarê wê çilo ne, ev qefle wê bi kû dê be bê çawa bê. Mesela ew zarok zanê bixwênê wê qilawuzê, no no. Lê ew kalê heftê heştê salî nizanê bixwênê. Bê çawa ji wê mekîne û cîhazê re qilawuzek heye, rehberek heye, ê ku zanibê wê qilawuzê bixwênê û jê fehm bike, ew ê karê bike wê mekîna xwe û cîhaza xwe naşewtênê, wê xweşik bi selametî emrekî dirêj ew mekîne wê pê bimînê. Haydî ji me însanan re jî nîmeta mezin ew e. Ew qilawuza ku Allah Teala ji me re şiyandiye ku bibe qanûn û nîzam, ew qilawuz ev Quran e ku miho zanibe bixwênê û jê fehm bike. Êdî hûn nizanibin bixwênin, yê ku êdî zanin bixwênin û jê fehm dikin carê ji li wa guhdarî bikin. Ha niha weke ku ez va weaza dikim li ser înternetê, mana Quranê ez her tim dibêjim. Hûn nizanin bixwênin, hûn jê fêm nakin. Ê naxwe yekî ku fêm dike û ji we re dibêje naxwe carê lê guhdarî bikin. Nimeta mezin ev a, mezin Allah Teala dibê ellemel Quran. Min we elimandiye Quranê. Ê got, Allah kê bixwaze Qur'ana xwe dike nesîbê wî, nake nesîbê hemû kesî. Û hemû însan xuliqandina û we elimandiye xeberdanê. Yaw ev zarok çê dibe di nava salekê de, sal û nîvê, du sala de zimanê wî dibe bê. Yaw kê wî elimande xeberdanê? Kê ew şîfra zimanê wî vekir got ziman xeber bide? Allah Teala wî elimand. En eş-şemsu wel-qemeru bi husb eş-şemsu wel-qemeru bi husban Roj û heyv bi hesab û eyarekê digerin. Yanî gera şev û rojê bi eyar a. Di bin kontrolê de ya. Ne wilo bi serê xwe na. Tev hîsab û kitêbeke wê heya. Wen-necmu weş-şeceru Geya û dar. Geya ê ku qurm jê re nînin û şecer êdî yê ku qurm jê re hene. Geyayê ku qurmê wî nînin û geyayê bi qurm. Weke dara mesela gelek texlîtê geya heye a bi qurm in yanî. Ha avana yescudan ji Allah Teala re sicûdê dikin. Yanî bê Allah Teala çi wezîfe daye wan, ew geya, ew dar, ew kulîlk wezîfa xwe dikin. Mîsal dara mişmişê ji mişmişê pê ve tiştekî dî çênake. Allah Teala ew program daye dara mişmişê wê mişmişa çêke. Dara sêva wê sêva çêke. Dara pirteqana wê pirteqana çêke. Bi dara Bîbera ve bacanê reş çênabin, bi a bacanê reş ve kundir çênabin, bi a kundira ve bacanê sor çênabin, bi a bacanê sor ve kuncî çênabin, bi dara kuncîya ve tirozî çênabin, bi a tirozîya ve şebeş çênabin, bi dara mûza re çîlek çênabin, bi ya çîleka ve kîraz çênabin. Mezin her yekî Allah Teala wezîfa wî dayê da. Newno. Her yekî wezîfa xwe dikin. Yanî sicûdê dikin. Yanî ji Allah Teala re teslîm in bê Allah Teala çi program daye wa û wê programê pêk tênin. Wes-semaa rafa'aha we wada'a el-mîzan û asîman bê stûn bilind kiriya, asîman bilind kiriya û mîzan daniya, yanî di her tiştekî de eyarek heye, eyar, sîstem, eyarek, kêlomêzînek ji wê eyarê dernakeve. Her tiştekî eyareke wî heye, mîzana wî heye. Ella tetgew fil mîzan, di wê mîzanê de ji hed derbas nekin, yanî bi wê eyara ku Allah Teala daniye kaînatê de pê nelîzin. Yani mîsal ez bêjim ana ev mêş, kermêş tê min were hesiz dikin. Ya Allah Teala ev mêş jî, ev kermêş jî hikmetekê ji bo hikmetekê çêkirina. Gava dibe ez ê li vî welatî ez ê derman hero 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 ez ê dermanê kermêşa bela bikim bila kermêş biqelin li vî bajarî li vî welatî kermêş nemênin Ava tu bi wê eyarê lîstî. Yaw me feydeke wa heya. Ê gava te ew kermê ji te qelandin, êdî wê ji bo wê wê li devereke dî wê nexweşî çêbê. Yanî zerarekê tê jê bînî. Çê nabê ku tu bê bi timamî ez ê va mêşa û va kermêşa qelênim. Tu biqelênê ava tê bi wê eyarê bi wê mîzanê tê bilîzê. Her tiştekî de Allah Teala mîzanek, eyarek daniye. Divê got bi wê eyarê nelîzê. Got pê lîst wê dinya nav wê hevdû kevê. Wa eqîmul wezne bil qistî û weznê xwe bi edaletî pêk bênin. Yanî ev mîzan ne îleh kêlomêzîna di dikandara ku tîcaretê dikin. Temam ew jî tê. Yanî hîla neka. Di kêl û mêzînê de, di elb û pîvanê de hîla neka û wezna xwe, mîzana xwe bi edaletê pêk bêne. Lê belê mîzana wekî dî di hemû tiştî de Allah Teala de mîzanek daniya. Divê ku hûn wê mîzanê nelîzin û wezna xwe bi edaletî pêk bênin. Wela tuxsîrul mîzan di mîzanê de noqsaniyê neyêxin nêda. Vanê got kêlomêzînê xwe de di elb û pîvanê xwe de hîla dikin. Wextê ku ji xwe re dipîvin elba xwe tam dipîvin. Lê wextê ku ji xelkê re dipîvin kêm dipîvin Allah Teala dibê weylun lil mutaffifîn. Weyl ji mutaffifîna re bê. Mutaffifîn kî nin? Ellezîne îzektalû alen nasî yestewfûn. Wextê ku ji însana distênin ji xwe re dipîvin elba xwe tam dipîvin. Lê wêza kalûhum ew wezenûhum wextê ku ji wan re dipîvin yan ji wan re diwezinênin yesteqsîrûn kêm dikin. Yuqsîrûn kêm dikin, kêm dipîvin. Yanî ev dikandar wexta ku bê ez ê kêm bipîvim erê ew dibê qey ez ê karê kim lê zerarê ji xwe re dikê. Wel arda wada'aha lil enam Allah Teala erd daniya sabit kiriya ji insana re ji mexlûqê xwe re ji ins û cina û xeyrê wa re. Fîha fakîhatun di wê erdê de fêkî hene we nexlo û xurme hene. Zatul ekmam ê wilo bi kumik. Wel hebbu û lip hububat weke genim û cew û şiîr û şiîr ez ji te re bêjim û fasulî û nehk û zul asfî ê ku kaya wa heye wel reyhan û xwedî pel. Ev qa geya û fêkiyê hal û Allah Teala ji we re çêkirina. Febî eyî alâî rabbîkuma tukezîban, Bi kîjan nîmetê Rabbê xwe ey gelî îns û cina hûn li virrê diqulibênin? Ê, ka bêjin gelî însana û gelî cina hûn kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn wa li virrê diqulibênin? Sih û yek carî ev ayet tekrar dibê di vî sûretî de. Ana ev sûretê Rehman sih û yek carî Allah Teala yê vê sualê ji me bikê. Febi eyyi alâi rabbikuma tukezzîban Gelî îns û cina, hûn bi kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn înkar dikin? Pêxember aleyhîsselatu weselam wextê ku ev sûretê Er-Rehman xwend, xilas kir, her carê ev ayeta dipirsê dibê ma kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn red dikin, înkar dikin? Êdî pêxember dipirsî ku çima em ê zênim hûn e hûn dihesênin? Pane cin cewaba xwe didan. Wextê ku cina ev ayet li min guhdarî dikirin wa cewab da. Çima hûn cewabê nadin? Cina her carê digot ya Rabbî tu nimeteke ku em înkar bikin nîne. Naxwe hûn jî wilo bêjin. Ya Rabbî tu nimeteke te ye ku em red bikin tune ye. Em tu nimetê te em înkar nakin te li virê naxwe bênin. Wata ku li serê sûretê Quranê mo nû dest pê bikê mo Bismillahirrahmanirrahim bêjê. Lê di nîvê sûret de tu dest pê bikê mo Bismillahirrahmanirrahim nabêjê. Got nû me bi dest Quranê kir em ê bê Eûzû bîllahî mineşşeytanîrracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Serê sûret em ê ji xwe mecbûr Bismillahiyê bêjin. Û got nîvê sûret de bê ne dina serê sûret de bê em eûzû em ê bêjin em besmeleyî em bismillahiyê nabêjin. Xeleqel însane min salsalin Allah Teala yanî wî Allahê Rehman însan yanî Adem ji hariyê hariyeke ziwa xuliqand hariyeke wilo hişk kelfexah weka wê hariya ku tê kelandin. Wa xeleqel canna û cin yanî bavê cina ji çi xuliqand? Min marîcin min nar ji agir ji agirê gurî ew guriya êgir ya bê dû. Febî eyî alâî rabbîkuma tukezzîban Kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn li xwe rê diqulbênin? Ya Rabbî em ti nîmetê te li xwe rê naqulbênin. Rabbul meşrîqeynî we Rabbul mexrîbeyn Rabbê her du rohilata ya û Rabbê her du roava ya. Vêga du rohilat hene, du roava hene. Rohilata ku zistanî ro tê li der tê û ya ku havînî ro tê li der tê ne eynî ya. Roava, zivistana ro li deverekê li dehmekê çêava û havînî roava li deverekê ro çêava tê ne wek heve ne wilo. Ha êdî her du rohilat û her du roava Rebbê wan Allah a. Febî eyî alâî rabbîkuma tukezzîban Kîjan nîmetê Rebbê xwe hûn li virê diqulibênin. Marecel behreyn her du behr berdana. Behra Şîrîn û Behra Şor yelteqiyan li ber çava wilo digihêne hev, her du behr digihêne hev, beynehuma berzexun di navbera her du behra de perdeyeke manewî heye ji qudreta Allah Teala. La yebxiyan ev her du behr hudûdê hevdu derbas nakin. Yanî ne behra Şîrîn tevlî ya Şor dibe, ne ya Şor tevlî ya Şîrîn dibe. Ew perda manewî nahêlê. Lê li ber çava tu mêzênê te tu perdê nabînê. Febî eyî alâî rabbîkuma tukezzîban. Bi kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn li virê diqulbênin, hûn red dikin û înkar dikin. Yuxrîcu Yaxrucu minhumel lu'lu'u wel mercan. Allah Teala Ji va her du behra lu'lu û mercana derdixe. Lu'lu û mercan ew lu kevirkina bi qîmet in, diberiqênin, xweşkok in. Lu'lu û mercan. Febî eyî alâî rabbîkuma tukezzîban. Kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn li virê diqulbênin. Ve lehul cewaril munşeatu fil behrî kel e'lam. Û ji Allah Teala re hene. Ê wî ne, bin kontrola wî de ew gemiyê ku peyde bûne di behrê de weke çiya mezin û bilind in. Avana jî ê Allah Teala ne. Ev jî nîmetê Allah Teala ne ji we re. Febî eyî alâî rabbîkuma tukezzîban. Kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn înkar dikin gelî cinna û gelî însana. Kullu men aleyha fan, Çiqa kesê li ser erdê heye ji heywanata tiştê birih. Hemû jî fan in, wê hene fenayê, wê hene hilakê. Ve yebqa wechu rabbîk, û zatê Rabbê te, Rabbê te wê bimêne. Hemû tişt wê herê hilakê û Rabbê te wê bimêne. Zulcelalî welîkram, ew Rebbê te yê xwedî celal, xwedî mezinatî û xwedî îkram. Yanî îkramê ji bawermenda re dike. Yê ku bawermend bin îkrama wa dike. Febî eyî alâî rabbîkuma tukezzîban. Kîjan nîmetê Rebbê xwe hûn li firê diqulbênin. Yes'eluhu men fis-semawatî wel-erz. Ê di asîmana de û yê di erdê de sualê ji wî dikin. Yanî her tişt ji Allah daxwaziyê dike. Lewra her tişt îhtiyaciya wî bal Allah Teala ve heye. Kulle yewmin huwe fî şe'n. Allah Teala her wext di şe'nekî de ye. Yanî bi îşekî ve ye her wext. Yanî Allah Teala yanî karê kaînatê, îşê kaînatê lev radigire. Febî eyî alâî rabbîkuma tukezzîban. Kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn înkar dikin gelî cina û gelî însana. Senefruğu lekum eyyuhes-seqelan. Ey her duwê ku hûn giraniyê li ser erdê dikin yanî ins û cin, em ê ji we re vala bibin. Yanî em ê hîsabê bi we re bibînin. Senefruğu lekum eyyuhes-seqelan. Hey her duwê ku hûn erd û asîmana yanî erdê giran dikin, Behsa cina û însana dike. Em ê ji we re vala bibin. Yanî em ê hesab emelê wê di dinyayê de em ê hesabê wê ji we bistînin. Febi eyyi alai rabbikuma tukezîban. Kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn firêt qulbênin ey gelî însana û cina. Ya maşerel cinnî wel însî. Ey cimata însana ya cina û însana. În istata'tum eger hûn karibin En tenfuzû ku hûn derbas bibin min aqtar semawatî wel erz ji tixûbê asîmana û erdê fenfuzû heger hûn hûn karibin derkevin derkevin. La tenfuzûne îlla bîsultan hûn nikarin derkevin îlla ku qewetek destê we de hebê. Yanî ne bi qewetekê bê hûn nikarin. Îdî heta niha mîsa ev qewet nebû. Divê ku êdî ji niha û şûnde Allah Teala wê qewetê bidê. Yanî qewetek, delîlek bi sebebekî hûn derkevin. Niha sebeb nîne. Ha weke ku niha ne bi vê telefonê bê hûn nikarê dengê xwe bigihênê deverê dûr. Ê ana telefon tune bê ez ê telefonê qut kim û deka dengê xwe bigihêne deverê dûr. Dengê te heta kîlometrekê ancax herê. Lê bi vê telefonê me de sebebeke, qeweteke, bi vê qewetê, bi vê sebebê tu dengê xwe digihênî. Mesafe 100 kîlometre. 100 kîlometre tu nikarî di saetekê de herî. Lê gava ew qewet, wasîte, sebeb hebê tu li erebê siwar bibê, di nava saetekê de 100 kîlometre tê herê. 1000 kîlometre bi teyarê te herê, tê saetekê de tê çê. Zêdetir jî, zûtir jî tê herê. Mesela tiştine hene Allah Teala dibê ku ne ew bi wî sebebê bî, ne bi wê qewetê bê hûn nikarin. Ê zemanê ku ev Quran hatî ti sebebekî ku pê herine ser heyva tune bû. Ser heyvê ser stêrka. Ha wextê ku sebeb hebê hûn karin herin. Êdî ji xwe re bixebitin, bigerin da hûn wa sebeba hûn bibînin. Yan jî yanî bi timamî ji kontrola erd û asîmanê hene devereke ku ne li erd û asîmanê be ew ne mimkun e. Yanî mimkun e. Yanî heft tebeqa asîman ez ê ji wê dê derkevim yanî tu nikarî. Febi eyyi alai rabbikuma tukezziban Gelî însana û gelî cina hûn kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn înkar dikin? Yursalu aleykuma şiwazun min nar Bi ser we de tê şiyandin ew wilo pêtiyê agir bi ser we de tê rijandin we nuhas yanî ew Duwê ku gurî îdî tê de nîna. Agirê bê dû yan jî duwê bê agir. Fela tentesîran. Hûn nikarin xwe ji wî agirî xilas bikin. Ew agir, ew dû wê berê we bide meydana mehşerê. Febî eyî alâî rabbîkuma tukezzîban. Kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn red dikin, hûn înkar dikin. Feîzen şeqqetis-semâ'u Wextê ku asîman qelişî û fekanet werdeten wilo sohr bû keddîhan weke eyar. Ê wextê ku miho eyarê heywana ji watkê tê wilo heywan êdî sohr dibê. Evana jî dibin weke wî eyarê sohr. Asîman qelişî û sohr dibê. Febî eyî alâî rabbîkuma tukezzîban. Kîjan nîmetê Rabbê xwe gelî însan û gelî cin e hûn firêt xulbênin. De êdî mana van ayeta tişna ku wê di zeman zemanê wê werê êdî ji nû mana van ayeta wê baş werê fêhmkirin. Mesela divê asîman qelişî sohr bû. Yanî divê ku îşaretî tişna bikê ka êdî heta wextê wê werê. Avana êdî hikmetê wê zaf in. Niha em nizanin yanî niha em nizanin ancak mol tefsîra mêzênê û çiqas zeman werê bêhtir êdî mana wê werê fêhmkirin. Feyewmeizin û zafê va tişta êdî roja qiyametê hey wê weke ku gotî wê çêbê. Û êdî belkî îşaretê bal tiştine niha ve jî ê niha çêdibê. Feyomeyzin a wê rojê la yus'elu an zenbihi insun wela cannun. Ji gunê xwe nayêne siwalkirin ne însan ne cin. Erê. Wê rojê nayêne siwalkirin, a wê peyre wene siwalkirin. Febi eyyi alai rabbikuma tukezziban. Kîjan ni'metê Rabbê xwe hûn li xwe rê diqulbênin. Belê gelê temaşevana em ê li vê dirê naberekê bidine sûretê Er-Rehman. Sûretê Er-Rehman em ê li vê dirê biqedênin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.